Şenga buharê, xemla adarê, cejna berxwedanê. Tu bi xêr hatî Newrozê, tu bi xêr hatî cejna Newroza Arî. Newroza 2026 an li tavahiya gelê Kurd li her çar parçeyê Kurdistanê em pîroz dikin. Careke din em li pêşberî we ne guhdar û şopînerê Dirbêsiyê FM bi xelekeke nû him jî bi pirseke yekemîn û sê pirsê duyemîn. Ji xwe niha jî em daketin nava kolanê bajarê Dirbêsiyê da ku em pirsê ku me amade kiriye em ji wan bikin. Dema te xweş piyadê. Dema te jî xweş qubana ruhê te be. Xwedê Xwedê nekê wilo nebê. Xwedê te bihêlî ya Reb. Sax be. Kurdî hene. Sax be xaltî. Destpêkê em te nas bikin. Ca Ehmed. Ser çava Ca Ehmed. Tu bi xwe ji Dirbêsiyê yî? Ez ji Dirbêsiyê im, keça Dirbêsiyê im. Ser çava. Destpêkê de em Newroza 2026 a li te pîroz dikin. Li te jî pîroz be û li gelê Kurdan giş pîroz be. Çi Kurdê hene û li ku bin, li wan pîroz be. Careke din jî em li te pîroz dikin. Li we jî qurban. Ya dê ji xwe destpêkê dijî me ji te re got pêşbirk e. Em dixwazin pirsa xwe nî yekemîn ji te bikin. Pirsa me dibêje sembola Newrozê çi ye? Newroz bi çi tê naskirin? Agir e. Belê, bi agir tê naskirin. Bi agir tê naskirin. Berî wê birokê vê dixin, hinek di rûwa wê divê dixin, hinek piştî wê vê dixin. Bes ew elexleb berî birokê û di rûwa wê. Belê rast e ji xwe. Bersiva te nî yekemîn rast e. Em derbasî pirsa xwe nî duyemîn jî bibin. Pirsa me dibêje serhildana 12 Adarê ya Qamişloyê di kîja salê de bû? 2004 bû. Dibêje 2004 an. Çara de bû e. 2000. Tekîd dike? E tekîd. Ya dê jî hatiye. Nakin em ji bîr nakin. Belê rast e. Ji xwe tu bi me re bi ser ket. Em ji te re dibêjin pîroz be. Sax bû li te jî pîroz bi qurban. Ya dê ev jî diyariya te ji Dirbêsiyê FM e. Carek din pîroz be. Sax bû serweşî. Saeta te xweş. Saet xweş. Ser çava. Ser çava. Dema te xweş bi xalo. Ahlen ve sehlen ser çava ratiye. Dema te jî xweş be. Ser çava. Çawa rewşa te çi? Sax elhamdulillah baş sax. Ji te razî be. Em destpêkê te nas bikin. Ez Mehmûd Şêx Mûs ji Dirbê bajarê Dirbîsê. Ser çava xalo. Berî her tiştî em Newroza 2026 li te pîroz dikin. Gelê Kurd her çar parçeyê Kurdistanê pîroz be we jî pîroz be înşallah. Gelek spas xalo. Ji xwe wek destpêkê jî me ji te re diyar kir pêşbirk e. Pirsa min yekemîn jî dibêje Newroz bi çi tê naskirin? Sembola wê çi ye? Sembola wê bi agirê wê tê naskirin. Yanî li agir tê her çar parçeyê Kurdistanê tê lêxistin yanî me re zane ku a Kurdistanê ve. Ji bo Belê ji xwe ew sembola wê ye. Bersiva te rast e. Niha jî min derbasî pirsa xwe nî duyemîn dibin. Pirsa me dibêje serhildana 12 Adarê ya Qamişloyê di kîja salê de bû? Kîjan salê de bû wallah veya. Ez bi de bitne me zanim ez zanim 12 Azarê de bû şen zanim kîjan sal wallah veya ez min dernak. Nayê bala te? Na wallah yani ama nêzîka wê ihtimalat te berî ji belkî. Belê ihtimalat heye. Em bêjin 2002 yan çar yan heşt. Wallah belkî 2002 de bû demek. Ne wallah. Qes dike? Wallah demek ya. Biborîn xalo, bersiva te şaş bû. Ew ji xwe di 2004 an de ye. Saeta te xweş. Çavê ehlen ve sehlen te jî xweş be. Dema te xweş bi xalo. Ehlen ve sehlen ser çavan. Çawa rewşa te çilo ye? Sax be elhamdülillah. Spas. Em destpêkê te nas bikin. Zorî. Ser çava tu bi xwe ji Dirbêsiyê yî? Ez ji Dirbêsiyê me. Ser çava xalo. Xalo destpêkê em Newroza 2026 li te pîroz dikin. Em em awe jî pîroz dikin a tevî miletê Kurd û gelê Kurd gişî li her derê cîhanê em Newro em pîroz dikin. Belê xalo ji xwe destpêkê jî me ji te re got pêşbirkê em pirsa xwe yekemîn jî ji te bikin. Pirsa me dibêje sembola Newrozê çi ye? Newroz bi çi tê naskirin? Bi agirê xwe. Belê rast e ji xwe bi agirê xwe tê naskirin. Em pirsa xwe nî duyemîn jî ji te bikin. Pirsa me dibêje çend sal di ser wefata hunermend Mihemed Şêxo re derbas dibe? Mihemed Şêxo li zenna min de di 88 de wefat kir rehma Xwedê lê be. Dixwazim çend sal derbas dibe? 88 heya aniha çi xwas bûyî nizanim. Hesibî. Dibêz bihesibînim nod nod elfên 36 38 38 sal wan bûye. Te nêzîk kir. 37 8 sal. 37 38. 38 37. Kîjan? 37 ya 37. 37. Belê rast ê ji xwe tu bi me re bi ser ket. Bersiva te rast bû. Ji bo newlo jî min ji te re dibêjin pîroz bi xalo. Ew jî pîroz be ser çavê me. Ev jî diyariya te ji Dirbêsiyê ê me. Carek din pîroz be. Ser sax be, Xwedê ji we razî be. Saet xweş be, ser xweş baş be. Dema te xweş bi yadê. Awa jî xweş bi ser sera ser çava. Tu çawê rewşa te çi? Walla hûn sax bin. Derdê me hûn hema hûn baş bin em baş. Em baş in gelekî spas. Newroza te pîroz be. Awa jî pîroz be û a gelî Kurd hev di pîroz be û em vê Newrozê li hemî dayika, hemî dayikê şehîda, hemî dayikê şervana em hemî Kurd pîroz dikin. Ji xwe yadê tu wek nas dikî jî niha pêş birke. Em pirsa xwe yekemîn jî ji te bikin. Em bêjin sembola Newrozê çi ye? Newroz bi çi tê naskirin? Newroz bi agirê xwe tê naskirin. Belê rast e ji xwe bersiva te rast e. Em derbasî pirsa xwe nî duyemîn jî bibin. Pirsa me dibêje çend sal di ser wefata hunermend Mihemed Şêxor derbas dibe? Ê wele ez nizanim. Xera te bidin te? Bide. Em bêjin 30 sal derbas dibe yan 37 yan 40 sal? Ez bêm 30 sal derbas dibe. Tekî dike? Eh. Biborîn yadê bersiva te şaş bû. Saet xweş. Awa xweştir ser sera ser çava. Dema te xweş be. Dema we xweş serçava. Tu çawa yî rewşa te çilo? Walla baş sax bin çawa ne? Em baş in gelekî spas. Destpêkê em te nas bikin. Ez Dilyar Xelîl ji bajarê Dirbêsî im. Serçava Dilyar. Dilyar di destpêkê de em Newroza 2026 an li te pîroz dikin. Ez jî li we pîroz dikim û li tevayê miletê Kurd. Li hemû cîhanê. Belê Dilyar ji xwe wek nas dikî jî niha pêşbirkê musabeqe ye. Em pirsa xwe yekemîn jî ji te bikin. Pirsa me dibêje Newroz bi çi tê naskirin? Yan jî sembola Newrozê çi ye? Sembola Newrozê ew bi xwe bi agirê Newrozê tê naskirin. Belê rast e ji xwe bi agirê Newrozê tê naskirin. Ew sembola cejna Newrozê ye. Em derbasî pirsa xwe nî duyemîn bibin. Pirsa me dibêje kengî roja cil û bergê kurdî ye? Cil û berg ez bêm roja dehê, dehê Azarê ew jî. Dibêje dehê Adarê. Ji xwe divê di roja hanê de jî keç û xortê kurd bi tevahî cil û bergê xwe nî kurdî li xwe dikin û dadikevin qada jî şahiyê li dar dixin. Belê rast e. Ji xwe tu bi me re bi ser ket Dilyar. Ji bona vê yeka hanê jî min ji te re dibêjin pîroz be. Sax be el eynî sax be. Ev jî xelata te ji Dirbêsiyê FM e. Carek din pîroz be. Saeta te xweş. A we jî xweş be. Xweşava. Guhdar û şopînerê Dirbêsiyê FM li vê dera hanê jî em digihêjin dawiya xeleka xwe ji bernameya pêşbirka Dirbêsiyê. Niha jî bû dema diyarkirina pirsan li kêlek wê bersiv jî em ê ji we re diyar bikin. Ji xwe pirsa min î destpêkê digot Newroz bi çi tê naskirin? Ji xwe yan jî em bêjin sembola Newrozê çi ye? Ew agirê Newrozê ye. Pirsa min yekemîn jî digot serhildana 12 Adarê ya Qamişloyê di kîjan salê de bû? Ji xwe ew di sala 2004 an de bû. Pirsa min duyemîn jî digot çend sal di ser wefata hunermendê Kurd Mihemed Şêxo re derbas dibe. Ji xwe ew 37 sal derbas dibe. Pirsa min sêyemîn jî digot roja cil û bergê Kurdî kengî ye? Ew di dehê Adarê de ye. Guhdar û şopînerê me ev bûn pirsê me, li kêlek wê bersiv jî me ji we re diyar kir. Di vê direhanî jî em ji we re dibêjin bi xatirê we.